رێجیما بەعس بدەهێ ساڵان شەرێ چاند و زمانی کوردی دەهێندروێ وڵات دەکرد لێ پشتی شۆرەشا سووری بدەست پێ کرد پێرە شۆرەشا فێرکردنا زمانی کوردی لە هەرێمێ بدەست پێ کرد هەروەها بدەهانسازی و ڕێخستنên تایبەت یê fêrkirina zimanê Kurdî hatine demizrandin. Hin ji van saziya bi serpartiyên Kurdî vena û hin ji wan serbixwe. Her saziyek bi rêbazek cuda xebatê xwe di fêrkirinê de dike. دەستپێکە سەر ئاوای کوردی محەممەدەمین بۆز ئەرساڵان مەدەدا لێ دوا ساڵێ داویدا هەر ساڵێ داویدا سێ ئاستا هاتنە چێکردنێک ژێ زمانی کوردی فێر دەبم مامۆستا مەڵوان بەرەکات ئامادەکردە یا دیژی ئاستا دووە داناسینا زمانی کوردی ڕێزمان ئاستایەکێ مامۆستا دکتۆر محەممەد علی عەبدو حەزر کردی ئەم سەروا ئاستا ژعفرینێ حتا بدێرکی Rêxistin û saziyên fêrkirina zimanê Kurdî li herêma Girgêlekê, saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî ya Partiya Yekîtiya Dîmokratîk Kurd li Sûriya El-Wehdê, desteya zimanê Kurdî ya Partiya Pêşverû, peymangeha Şehîd Nusreddîn Birhik ya PDKSê, desteya zimanê Kurdî ya Anekesê, saziya zimanê Kurdî ya bi ser rêveberiya Xweserîva, vansazî û rêxistinan dikarî bû 3065 şagirtan fêrî zimanê Kurdî bikin ji bilî şagirtên dibistanên fermî. دەستەیە زمانی کوردی یا گریدای ئەنجومانە خۆجهی یا باژارە گرکێلێکی یا ئەنجومانە نیشتمانی کوردی لە سووریا پێنج هەوێ 2013 هاتبوو دامەزراندن کاری بوو ڕێبازێک سەر ڕێزمانە کوردی ئاوا بکە گولە کۆرسی زمان تمامکردن و نەهاژی پلانەکن و شکاری خۆی پێشە ڕۆژێوە ئامادە کریا و گونجاو بێ مناسبێ ژ قوناغا بێرە. Saziya zimanê Kurdî ya bi ser rêveberiya Xweserîva dikarî bû zimanê Kurdî derbasî 85 dibistanên fermî li herêma Girgêlekê û Rûmêlan bike. Tevî welê rêjîma Beዕz tavê demê pênasî bi zimanê Kurdî bi awayek fermî nekiriya. Gavên got îro em tavêjin rastî gavên pir girîngin. Yani em derbasî dibistanan dibin, em dersên Kurdî di dibistanan didin. Gelek deveran de di zimanê Kurdî tê dayîn em bêjin wek Girgêlekê Rûmêlan û gundên girêdayî me bi giştî zimanê Kurdî tê dayîn. Yani niha jî hemû şagirtên dibistanan êdî bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê xwe dipeyvin, bi zimanê xwe fêr dibin. Rewşa zimanê Kurdî li Sûrî di demek Kurd de gihişta astek bilind. Hemî welatî xwe fêrî zimanê dayîkê dikin û hêviyê xwe dideynin ku bibe zimanek fermî. Li herêma Kurdî li Sûrî zimanê Kurdî gihiştiya asteke bilind û pêşketî çê bi derbaskirina zimanê Kurdî di dibistanê fermî de yan jî vekerina kurseyan di hindirwê nivîzgehên partiyên siyasî de. Gulaliyanî Orient News, Girgêlekê.